زیر کاروبارت شهیدا و انفال کریا یه کارێکی جدی و بەردەوام دکەن دەگەڵ دەستگەه و ناوەندێت نافنەتەوەیی کار دکەن وانجی هەتا نها کارێکی باش کریە و جهێ دەvێ مناسبەتێدا ئەو کارێوان هەتا نها کریە جهێ سوپاسیە و دڵخۆشیەیە. خوشک و برایت هێژا تشتێکی دیک و من دەوێت vê ڕێ و ڕەسمێدا بەحس بکەم بابەتێ هەوڵا دەرکەفتنا هەندێک گەنجێت ئێزیدیە بۆ دەرڤەی وڵات. ما ئەف بابەتە بەری نهاژی دگەل جڤاتە ڕۆحانیا ڕێزدار و کەساتیەت ئێزیدی بەحس کریە. باوەریامە ئەوە کو دەرکەفتن و هێڵانە وڵاتی نە تشتێکی درستە. ئێزیدی و ئێزیداتی لە ئەوڕۆپا و لە غەریبیە ناهێت پاراستن. جهێک و ئێزیدیاتی لێگەشت دەبیت لالەشا نورانی و شنگار و شەرفەدینە نە ئەوڕۆپا و وڵاتێت غەریبیە. ڕاستە کارەساتێکە گەلک مەزن vê deverê çêbû. ڕاستە تاوانێت gelekiyet mezin hate kirin. ڕاستە fermaneka diya hatiye ya hatiye rakirin. Lê dîsa jî êzîdiyatî û terka wilat û hêlana axê bab û kalan nagehîte çi qonaxa. Êzîdiyatî û dîn û keltûra êzîdiyatiyê li vêrê li ser axa bab û bapîra dihête parastin. Em hemî pêk ve parêzerê êzîdiyatiyê û parêzerê laleşa nûranî û şerfeddîn û şingalîn. Ev tabloyê ev ro em dibînîn li vê deverê û li vê merasimê. Eger em berê xwe bideyne vê pêkevejiyanê, berê xwe deyne mamostayet ayîniyet bisilman, mamostayet ayînî yê dînê mesîhiyetê و yet êzidiye em ev ro pêk velêre kom bûne. و hem ev pêkvejiyana ev roya me zamaneteke bۆ serkeftina me di ayînde da. Bۆ Kurdistaneka azad, bۆ Kurdistaneka ava, bۆ şingareka avedan û ya serkeftî. Ev ye zamaneta serkeftina me û ev tabloyê ciwanê ku ev ro em dibînin di vê merasimê da ku vana zehmet kêşaya û rêkeka dûr hatin bû beşdariyê ev eb xwe da peyamekê zorê giring e bû dinyayê. Peyamekê mezin e bû wan terorîsta. Peyameke ku ev pêkvejiyana me ya dîrokî di beyna İslamê da, beyna Mesîhiyetê da, beyna êzidiya da û ew hemî pêk hatê diyet neteweyî û yet ayînî di welatê me da dê berdewam bît û em hemî vekra dê parêzer bîn bo vê çendê. Divye em hemî pêk ve kar bikeyn hewl bideyn û xebatê bikeyn da êzidî li cihê xwe li ser axa xwe di navwar û mezergehê xwe pîroz da bimînin û biparêzin. Ez li dûmahiyê careka dî serê xwe li ber giyanê pakijê van şehîda û hemî şehîdet Kurdistanê diçemînin. Serxweşî li malbat û kesê karê wan û li hemî Kurdistanê dikem. Her wesal vê münasibetê da û li vê cihî careka dî destxweşiyê bo wan pêşmergêt qehreman dikem ewêt ku zehmet kêşay û ev cihe parastî. Ew pêşmergêt wê rojê ewan Şerfeddîn parastî cê teqdîr û pêzanîna me ne. Em lêre dîsan ve bîra xulwan rojê zehmet înîne ve evêt ku wan miqawemet kirê, berxwedan kirê, xwe ragirt û nehêla ev mezargehê pîroz bikevîte destê terorîsta. Careka dî bi navê we destxweşiyê li watikeyn. Destxweşiyê hemî pêşmergêt qehremanê dîtkem ku li netîceyê xebata wan mandîbûna wa, xwîna wa şehîda ev ro em lêre bi serferazî em vedgereyne ve bû axa xwe, em ezîzêt xwe vedşêrîn و em peyamekê lêre bû hemû dinyayê dibêjîn em dê pêk vemînîn û jiyana pêkvejiyanê dê ya berdewam bît li Kurdistanê û em dibêjîne wa ku înşeallah bi himmeta xweragiriya van qehremanane şingarî ji dihêta rizgarkirdin û dihêta avedankirin û înşeallah dê ayîndeyeka baş bû vê welatê û bû vê milletê hête dî. Hink hemû layek bi xêr bên ser çava û zor spas bû amadebûna we bû vê merasimê. Zor spas.